Şilayê Rêveberiya Berevaniya ya Bajêrê Duhokê ji mango ek tak ku Evrûkê 148 rîdanê sotanê gel rîdanê lafa gel rîdanê qurtarkirinê hatine tomarkirin. Kujmê parey bi te 540 milyon dinarî Iraqî zarar û ziyana maddî li xwe hêlaye. Sê hawlatî giyanê xwe ji dest daye sotanê. Herwisa sê hawlatî birîndar bîne sotanê. Heft hawlatî hatine qurtarkirin. Avahiya ve Utnaf Tarumbêla da şilayê tîmê qurtarkirinê serê Rêveberiya Berevaniya ya Bajîrê parêzgeha Duhokê. Herwisa plana hatiye darıştin şilayê Rêveberiya Berevaniya ya Bajîrê Duhokê bu rojanên Cejna Newrozê plan ji Evrûkê dest pê ket ku hemî tîmê serê Rêveberiya Berevaniya ya Bajîrê parêzgeha Duhokê gel rêveber û gel efser û gel karmend û gel polîsên agirvemrandinê polîsên tîmên nûqumvana polîsên çareseriya bombên nepeqî hemî di halete amadebaşiyê da bît. Her rîdaneke peyda bît yek ser peywendiyê ji mara 06215 bikin tîmên me dilcihê rîdanê amade bîtin.